بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. لا أقسم بهذا البلد. Xwedê bi vî bajarê heram ku Mekke he sînd xwar. وأنت حل بهذا البلد. Û tu ey pêxember yê li vî bajarî akincî. ووالد وما ولد. Û sînd bi bavê mirova ku Adem e silav lê bin xwar û ew zarokêt ji wî bûyîn. لقد خلقنا الإنسان في كبد. Bi rastî me mirov afirand ew nexweşî û zehmetê di dinyayê de dibet. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. Erê ji ber wî malê wî kom kirî ew hizir diket ku Xwedê neşêtê. يقول أهلكت مالا لبدا. Ew bi medheve dibêjit min gelek maliyê xerc kirî. أيحسب أن لم يره أحد. Erê ew hizir diket ku di vî halî de Xwedê ew nedîtiye û hisêbê digel wî naket. ألم نجعل له عينين. Erê ma me du çav nedayîne wî ew pê dibînit. ولسانا وشفتين. Û ezmanek û du lêv ew pê diaxivit. وهديناه النجدين. Û me rêka baş û xerab bo wî aşkera kirin. فلاقتحم العقبة. Vê ca bila wî bi xerckirina malê xwe xwe ji astenga axiretê derbas kiriba da pişt rast biba. وما أدراك ما العقبة. Û tu çi dizanî astenga axiretê çi ye û xelk bi çi jê derbas dibin? فك رقبة. Ew azakirina gerdenekê ji ebdîniyê ye. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. Yan dana xwarinê ye li rojeka birsa wê dijwar. يتيما ذا مقربة. Bo êtîmekê mirovê mirovî bit yê xêra mirovîniyê û dana xêrê pê digehte mirovî. أو مسكينا ذا متربة. Yan hejarekê çi tişt nebin. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. Paşî ew digel kirina van xêrê jê gotî ez ji wan bû yê îxlaset baweriya xwe da bi Xwedê kirî û şîret bi binfirehiya li ser guhdariya Xwedê û xwepaşvebirina ji bêemriya wî li êk û du kirîn û şîret bi dilovaniya digel xelkî li êk û du kirîn. أولئك أصحاب الميمنة. Ew ê tev karekirîn ew in xudanê rastiyê yê roja qiyametê pilayê rastê ve bû biheştê ed êne birin. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. Û ew ê kafirî bi Qur'anê kirî ew in yê roja qiyametê pilayê çepê ve bû agirît êne birin. عليهم نار مؤصدة. Cezayê wan cehennem e bi ser wan de digirit û li wan ed ête êk.